Li Bakurê Kurdistanê carayeke mîne ku pêngaveke ev qaz mezin tê avêtin. Li vê avahiya piştmin wê dibistaneke mezin bê avakirin û salane bi qasî 600 zarokên Kurd bi muzîka Kurdî bêne perwerdekirin. Navenda muzîkê ji bo zarokên temenên wan di navbera 0 û 5 salê de ne hatiye amadekirin. Jinên ducanê jî dê bikarbin tev li vê perwerdehiyê bibin û hêj di malzarokê de deng û awazên Kurdî bi bebekên xwe yên ku hêj Xwedê nedaye bidin guhdarîkirin. Ji ber nexweşiya koronayê perwerdehiya zarokên me yê biçûk rawestiya bû. Lê wekî me berê jî gotibû, em ê zarokên vî welatî bê müzik nehêlin. Xwediyê vê projeya mezin Şêrko Kanîwar e. Wî ji dema Konservatwara Aram Tigran heta niha ji 4000 zêdetir zarokan bi muzîka Kurdî perwerde kirine. Dema ku zarok hîna di malzaroka diya xwe de be dengê Şakiro, dengê Eyşeşan, dengê Meryem Xan, dengê Hezse zîrekan bibihîzin ew gotineke me pêşiya heye dibe her gîhal ser koka xweşîn tê gotina pêş dibe wê çaxê em ê karî bin zarokê xwe li ser cewhera çand û hunera Kurdî li ser esasê zimanê Kurdî û bi taybet li ser bingeha müzîka resen ya müzîka Kurdî li ser stranên gelêrê em ê karî wan perwerde bikin. Şahîn û Zeynep Acar jî hezkiriyên Kurdî ne. Ew amade ne zarokê xwe gernaz bişînin navenda nû ya perwerdehiya muzîkê zarok mayê. Di vê navenda nû de dê 600 zarok bêne perwerdekirin. Malbata Acar dixwaze gernaz jî yek ji wan zarokan be ku bi çanda xwe mezin bibe. Em dixwazin yanî kültûra me dengê dengbêjiyê me neqedin ji bo ku zarokê me jî hîn bibin. Ji bo ku em yanî vî dengbêjiya xwe zimanê xwe em nedin mirandinê ji ber wî yanî ma ji bo me pir baş e. Adeta xwe, müzîka xwe, kültûra xwe biravan tevî hîn bibin. Ama cema ew e tiştê ku em kêmasîma ne biraz darê me yên vin kêmasî nemînin ji bo meşandiya mayê. Li ma muzîkê heta niha bi sedan zarok hatine perwerdekirin. Lê ciyê wan êdî têra zarokên di her temenî de nake. Ji ber vê yekê jî ew ma muzîk û zarok mayê weke du beşên ji hev cuda vediqetînin. Zarokên ku zarok mayê diqedînin piştî 5 saliya xwe dê îcar berê xwe bidin ma muzîkê. Zarokina warin ma muzîkê. Hevalna warin ma muzîkê. Navenda muzîka Kurdî zarok ma dê roja Newrozê bi awayeke fermî bêvekirin. Lê ji niha de ji sedî zêdetir malbatan navê zarokên xwe ji bo perwerdehiya muzîka Kurdî nivîsandine. Maşallah dekak Rûda û Amed. Zarokman, Malê me duyê min e. dest bin hev. و بشداری جوشو که جانم ما موزیکی